Di sinûrê di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de ji bêkarî û bêpareyiyê ev jine çendîn kîlometra bi pêya dibirît û bi rêkên neyasayî xwe digehînte Başûrê Kurdistanê da ku bişêt berhemê xwe yê spiyatî bikete pare. Tehrîbê em şêf seheyekî şêf tên heta em bînin kemî rabî em nîganê derbas bidin em tên sihêl. Xwedê Em ji YPKê em ji wa em tirsin me tiske men'a me bige nehêle em ji bên hudûd. Bes yê cemaetê we em bêjin em bêne jî ino dey nakin hesab me bîne hinek jê xwe ji me me sitirênin bêje herin herin ji xwe re hîn gune ne ji xwe re nê bifiroşin. Birîna sinûra bi rêkên neyasayî ji bo destveînana pariyê jiyanê ye. Wek ev jine dibêjin ku genç li Rojavayê Kurdistanê nikarin rojane hatinûçûnê bikin ji ber serbaziya bi zorî û dan emra jî wekû pêwîst şiyanê di karkirinê nîne. Lewra ew bi neçarî dihên qesta Başûrê Kurdistanê dikin ji bo firotina berhemê xwe. Şol têya nemaye, têya nemaye pizma. Şol têya herbe kes beyn ho ser beyn ho ser bastê wîn ser bastê de eyşîn ser emel adî dişixulîn bînayet lê dikirin xan lê dikirin ha şixule hemû nemaye. Ji ber eskeriyê ê bûn eskerî ne yê xortê sinê eskerî de bûn eskeriye û zilamê mezin maye çi şol bigene. Pasawanên sinûrî jî roj û şev ser da derbaz nabin Ku ew çend grûpa jê wan kesa destgîr nekin, ew ên bi neyasayî sinûrê dibazînin. Li vî sinûrî bi rastî piştî dehî şeş, piştî ku ew ehdasê Sûriye jî çêbîn we ew koç koçberiya rexê roj avayê Kurdistanê tête kirin bo başûrê Kurdistanê, eve jî dibîte egerê wê hindê piştî ku wezê îqtisadî Yê Sûriye têk çûy we şerekê dijwar wêrê peyda bî. Tabîî muanatê me zortir yê dibîn. Xelk pitir yê hesket derbas bî dibête Başûrê Kurdistanê. Ewe jî egerê wê hindêk wez'ê aboriyê Kurdistanê yê baştir e. Sereray hebûna dergehê serekî lê derbasbûn ji sinûrî bi rêgên neyasayî. Wek ew dibêjin Bi razemendiya YPG'ê di beramber wergirtina gumirkê. Pasewanên sinûrî jî rojane çendîn grûpa desteser kin ku divên bi neyasayî sinûrî bibazînin. Ev jine bi dirêjaya 5 demjimêra bi rêya trombêl û pêya dibirin û sinûrê Rojava û Başûrê Kurdistanê jî dibazînin da ku bijên berhemê xwe yê izbu'ê rojê li bazarê Sihêla bifiroşin. Û çaverê bi kirekê Başûrê Kurdistanê dikin, hin cara jî ew bi kire dest nakevît. Karwan Elî Rûdaw, Sihêla.